Dem baş. Nizan kî şerê me dike, zanê kî ji me aciz e û nizan gotinê min bi kî nexweş in. Bi wî kesê munafiq ew ê dibêjinê dîndar. Ew ê ku henekê xwe bi jar û reben û feqîr ke û henekê xwe bi ehmeqa ke. Nanê devê zarokê ehmeqa ji devê wan derêxê û kê devê xwe û devê zarokê xwe. Yekî rehgenîkî pîsikî heramik nava dinanî wî û reha wî bi hezarê mikroba û cerasîma û sipeha di nava rehka wî de ya ê werin pirsa ji wî kesî bipirsin. Yekî aqilxerabûyî, aqilê wî meefenî, pîs, aqilgenî, î çavqehp, î dilxerab heta bi zaroka çavê xwe li zaroka digerînê ê bên jê bipirsin. Gelo ez rojiya bigirim helal e yan heram e? Ez hebika dixwim, gelo ez hebikê xwe bixwim ya nexwim? Ew ê bersivê bide, ê bê na na hebika nexwe. Karibe karibe xwe bigire. Baş e siba ev mêrik mir kî bi ku tê jina wî? Kî zarokî xwedî bike? Kê wê malê ava bike? Ka ji min re bêjin. Yawo ji van kera re bêjim heşey kera bi qurbana kera bin. Ev dawarê ku emrê wan bi ser 40 50 salî ketina, hatina rêya qenc û xerab jekî munafiq dixwazin, jekî ji Xwedê re nelazim dixwazin. Wila heywan, wila dawar, wila hey ehmaq, ma tu nizanê qenc û xerab çi ya, tu nizanê helal û heram çi ya. Ma tu hewceye tu ji werê yekî aqilgenî, serê xwe û lingê xwe ji hevdu nas nakê, lingê xwe yê çepê û rastê ji hevdu nas nakê. Rojkê tişkî baş, tişkî qenc, tişkî bi xêr nekiriye ji xeynî fitnê û gelaciyê û nebaşiyê û neqenciyê nakê nava miletê te. Tu hatî tu li ber destê wî şêwirê bistînê. Bûye şêwirmendê te. Xwekê wekîlê Xwedê û wekîlê Allah û wekîlê Rebê Teala û mohra wî kiriye destê xwe û tê bêqey parêzerê wî ya, mihamiyê wî ya, aboqatê wî ya, hatiye li vê derê rêya cehenemê û cinetê şanî dinyayê û alemê bidê û ji me re Allahek çêkirina Allahekî ku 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 heme tirsa birayê min. Heger tu biya wî Allahî nekê tê herê bikevê ezabê qebrê tê herê bikevê nav agir. Û jiyana li wê dinyayê, ew jiyana ku ti kesî nedîtî û nebînayî. Ê ku çûne û heta niha ti kes venegerhana, ji me re bêjin bê ma çi li wê dinyayê heye. Ya ji vî miletê ehmeqî nezan re bêjim heşa î camêra. Ji van dewara re bêjim. Hûn ê heta kengî bibin beşer? Heta kengî ev tirrek û virrek û filan û elan û fîstan ê henekê xwe bi eqlê we bikin? Ya ma û nabin beşer. Û nizan rêya qenc û xerab çi ye. Silav û rêz ji bona her însanekî bi rêz û Xwedê me ji kera biparêzê. Heşay kera, Xwedê me ji ehmeqa biparêzê, ji bêaqila biparêzê. Seydayê Cegerxwîn got aqil taca zêrîn e di serê her kesî de dîne. Xwedê me ji wanê bêaqil biparêzê.